سرکوزیرên İsraîlê Binyamîn Netinyaho soza gûrkirina êrîşên xwe li nava xaka Sûriyê da eger pêwîst bû ji bo rêgiriyê li bihêzkirina hejmûna Îranê di Sûriyê de bikin. Binyamîn Netinyaho di gereka xwe de ji bo nava leşkerên İsraîliyên ku tonelên Hizbullaha Lubnanî têk didin, ragihand ku di heyama 48 demijmêrên borî de artêşa İsraîlê embareke çekan ya Îranê li balafirxaneya Şamê ya navdewletî armanc kir û got ev dida xuya kirin ku İsraîl di siyaseta xwe de li dijî hebûna Îranê li Sûriyê berdewam e. Te kes kir ku İsraîl ruj de li ser rêgiriyê li bihêzbûna hejmûna Îranê li Sûriyê. اروها سرکوزیرên İsraîlê te kes jî kir ku eger pêwîst bû ew ê operasyonên xwe yên esmanî li Sûriyê bêhtir bikin. Hevdemî daxuyaniyên Nitinyaho artêşa İsraîlê toneleke şeşan ya Îranê ku ji xaka Lubnanê dest pê dike û li nava xaka İsraîlê bi dawî dibe dît ku ev tonel mezintirîn tonel e ji aliyê artêşa İsraîlê ve tê dîtin. سرکوزیرên İsraîlê berdawî bi gotina xwe kir û got di dema artêşa İsraîlê mezintirîn tonela Îranê eşkere dike ev yek wê wateyê dide ku proseya Mertala Bakur serkeftiye ew ê derencamên mezin bi destxwe bîne. Here di vê derbarê de Binyamîn Netinyaho serokvezîrên İsraîlê diya jî kir ku İsraîl wê di çavdêriya hemû çalakiyên ku ji aliyê Hizbullaha Lubnanî û Îran û rêxistinên bi ser ve li Sûriyê têne encamdan berdewam bin û got ew ê pêwîst be ji bo garantiya ewlehiya İsraîlê wê were kirin. Piştî encamdana İsraîlê ji embareke çekan ya Îranê li balafirxaneya Şamê de berbanga roja şemiyê Nitinyaho dan pêdan bi encamdana artêşa İsraîlî bi sedên êrîşan li nav xaka Sûriyê kir. Ev daxuyaniyên serokvezîrên İsraîlê hatin piştî ragihandina serokê desteya artêşa İsraîlê berê Gadî Îzingot ku di sala 2018 de balafirên şerkeriyên İsraîlî bi 2000 top bingehên Îranî û yên Hizbullaha Lubnanî kirine armanc.